Ava jî ji bo xêratina we bike. Newroza we pîroz bike kesên ku di vê organîzasyonê de cihê xwe digirin. Li ser navê KON-MED'ê em hevala dawetî ser dikin kin li ser navê KON-MED'ê û FEDGEL'ê. Çepikek ji bo hevala dixwazin em dibêjin kerem kin. Beşdarî katılım Erkan Kanver û Fedgel auf die Bühne bitten.